bi Xwedê re yek e. Gava ku em bi Xudan Îsa bawer bikin, divê em zanibin ku ew û Xwedê yek in. Ev prensîp bi zelalî bi diyalogekî tund û tijî bi Ferîsiyan re şirove dike. Îsa di eşkerekirina dirûtiya wan de pir rastrast bû. Bo nimûnê di meta 23 sêsên de dibêje her çendî wan pirtûk ezber kiribin jî lê ew dibêjin û nakin ev nixandina Îsa ji wan re bû. Û di meta 25 ayet 5 de ew dibêje ku ew na di rastdariyê xwe pesnên xwe didin û kirînên karên qenc têne ji bo ku mirov wan bibînin. Îsa vê yekê bi dirûtî an xwe venandin bi nav dike. Ew li hemberî rêberên dîndar disekinî û Îsa gelek mîna di meta 23 û 24 an de bi rêberên kor bi nav dikirin. Ew bi rastî kor bûn û eger ku mirov bi pey koran bikevin, wê demê hemû yên bikevin çalê. Îsa li ser Firîsiyan hevokan pir rastrast gotin, tê dirûtû û xwevenandina wan eşkere kir û dibe ku yek ji hevokên an alerjiyên herî bi hêz û tund be ya ku li ser wan wekî gorên spî kirine gotiye. Di hejmara 20 hefta de dibêje wey li we şerîetzan û Firîsîna dirûno û di vê bêşî de hevoka wey li we şerîetzan û Firîsîna derewno çend caran dubare dike. Ew bi wan re pir eşkere bû ji ber ku hûn mîna gorên spî kirine û ji derdikefê qencxuya dibin. Lê belê hundirê wê bi hêstiyê meriyan û bi hemû ne paqijiyê va tijî ye. Li vir ew li ser kesên ku jina di zinayê de hatibû girtin, jê re anîbûn diaxive û ev e ê ku Îsa dixwest rave bike. Hûn ji dûr diva bi hêstiyan û ne paqijiyê dagirtîne. Bi heman gunehan yên ku dixwestin ku tê de Îsa bête dadgehikirin, ew sûcdar bûn. Û Îsa ev tişt ji wan re xuya û eşkere kir. Werin em li ber ronahiya peşgeha ku em rave kiriye hevokên din yên rastrast ku Îsa li ser dirûtiyê di diyalogê tund a bi Ferîsiyan re gotine bidomînin. Û em vê beşiyê bi ez hewêm bi nav dikin, wan jê re gotin la bavê te. Îsa bersîv da, Win ne min nas dikin û ne jî bavê min. Û bi vê awayî paşê wan jê re gotin ku ew ji fihûşê hatiye dinyayê, wan Meryem û Yûsif tawanbar dikirin ku wan Îsa bi têkeliyekê ne zagonî hanîne dinyayê. Wan tegeha ku keç bi hal bibe û zarî bîne bi temamî înkar dikirin. Lê Îsa fehm dikir ku ew bi vê pirsê dixwazin hêrîn ku derê. Ji wan re gotin, Eger we ez nas kiribama, wê yê bavê min jî nas bikira. Wî ji wan re got, Hûn jî jêrîn lê ez jor im. Hûn ji vê dinyayê ne lê ez ne ji vê dinyayê me. Min ji we re got, hûn ê di gunehên xwe de bimirin, çimkî eger hûn bawer nekin ku ez ew im. Hûn ê di gunehên xwe de bimirin. Xala ku li vir em dixwazin ev hevokeyî ji ber ku eger hûn bawer nekin ku ez im, tê wataya ji ber ku eger min bawer nekin ku ez ew im, hûn ê di nav gunehên xwe de bimirin. Ew mebesta Îsa fêm dikin. Diyalog di ayeta 27 an de berdewam dike û wan fêm nekir ku ew ji wan re li ser bav dibêje. Îsa ji wan re got, Dema ku hûn lawê mirov bilindî jor bikin, wê çaxê hûn ê fêm bikin ku ez ew im. Yanî ez im û ez bi xwe qet tiştekî nakim, lê belê bav çawa ji min re bêje û wisa dibêjim, Îsa gotinên xwe berdewam dike ji bo ku ramana ku ew hatiye da ku jiyana herheyî bide, rave bike. Em diyaloga tund di hejmar 52 an de dinirxînin, dema ku Jîhowan bersîva gotina Îsa ya berê da ku em dikarin di bin sernavê soza Îsa de binivîsînin, Jîhowan jî jê re gotin ma niha fam kir ku te tijek heye, tewanbarkirinekî pir tund e. Brahîm û pêxemberan mirin. Û tu dibêje, eger kesek gotinên min ezber bike, wê heta bi heta mirinê tam neke. Ev gotina ji Îsa bi xwe de bû, yanî ew kes wê her her bijî, an tu jî bavê me Brahîm yê mirî mezintir e? Pêxember mirin, ma tu dibêjî qey tu kî ye? Hingê Îsa bersîv bi hevokekê ecîb da û li vir wan mebesta wî fêm kirin, Bavê we Brahîm bi dîtina bona ku ew roja min bibîne, bi kêfxweşiyê Joçiya wî ew dît û dilgeş bû. Jîhowan jê re gotin, Tu hîn 50 salî nîne, ma tu Brahîm jî dîtiye? Îsa ji wan re got, Bi rastî û bi rastî ez ji we re bibêjim, ji berî ku Brahîm hebe ez heme. Wê çaxê ji bona ku Îsa kevir bikin, wan ji erdê kevir rakirin, lê belê Îsa xwe veşart û ji perestegehê derket û di nav wan re derbas bû û çû. Û ji wê dêrê de ev peyam ji wan re hat dayîn. Wan çîroka Mûsa di Peymana Kevin de dizanî û wan dizanîn ku Xwedê gazî Mûsa kir ku piştî 80 salên ji jiyana wî gelê Îsraîl ji Misrê azad bike. Di wê demê de ew li çolê şivanî dikir, wî dît ku agir bi diriyê ketiye, xwe nêzîkê wî kir, Xwedê gazî wî kir û got, Wî êdî dem hatiye ku ew herê û gelê xwe rizgar bike. Paşê em bala xwe bidin ku tiştên Mûsa di derketinê de sisê sêzdeyan de Mûsa ji Xwedê re got, Va ye, ez têm ba lawên Îsraîlê ji wan re bibêjim, Xwedayê bapîrên we ez ji we re şandim. Eger ew bijîn min, navê wî çi ye? Ez ê ji wan re bêjim, Xwedê ji Mûsa re got, Ez yê ku ez im. Û got, Tu yê ji lawên Îsraîlê re wisa bêje, Ez im, ez şandim ji wira. Bêguman me wekî mirov em bi nihêrîna li gorî berê an li gorî îro difikirin, yanî em dibêjin ez hana bûm, ez hana me. Lê Îsa digot ez im yê ku ez im. Wataya wê ew e bê destpêk e û bê dawî ye û ev yek bi gotina Yuhenna ve girêdayî ye dema ku wî di mizgîniya xwe ya yekem de got, Di destpêkê de peyv hebû û peyv bi Xwedê re bû û peyv Xwedê bû. Û peyv bû beden û di nav me de rûnişt. Îsa eşkere dibêje ku ew Xwedê ye. Ew û Bav yek in. Pirsa me ji bo ramankirin û sipandinê li vir, li ronahiyê gotinên Mesîh yên li ser xizmeta wî ya li ser rûyê erdê, çima wek nekokî tê hesibandin ku tê dibêje ku Îsa mamosta û mirovekî baş e û tê înkar dike ku ew Xwedayê bedenî ye. Nivîsar Lewis li ser tiştê ku em wekî bersîvekî pirsa xwe li vir dibînin nivîsî û tiştê ku dihêle ev yek girîngekî mezintir bistîne ew e ku Lewis kesekî berê ku ew bawermend bê ateîst bû, wî bi hebûna Xwedê bawer nedikir lê ew bi hişikî vekirî dest bi lêgernekî dikir û di pêvajoya lêkolînê de wî bawer kir ku Îsa Xwedê ye û ku ew xilaskarê dinyayê ye û Xwedê ev nivîskar di pirtûkekê bi navê Xirîstiyaniya Tazî de bi tund bi kar aniye. Werin em peyvanan ji vê pirtûkê bixwînin. Ez bi vê yekê digerim ku rê li ber kesê ku ew gotina bi rastî ya ehmaqî ya ku mirov pir caran li ser Mesîh dibêjin, bigirim. Ez amade me ku Mesîh wekî mamosteyekî ehlaqî ya mezin qebûl bikim, lê ez îdiaya wî ku ew Xwedê ye qebûl nakim. Werin em di bala xwe kin ku ew Lewis ê ku beriya baweriyê ateîst bû, em berdewam dikin. Ev gotin tenê tiştê ku divê em nebêjin dibê ku bibêje ku ew di demekê ji deman bi xwe ew gelek gotî. Lê dibêje ew ehmeqitî ye ku sedemê jî rave dike, ger mirovek têne mirov be û îdayên wî yên Îsa dikirin bike, ew ne mamostekî ehlaqî bilind e. Divê em bi yên ku dibêjin heqa qelandiye an jî şeytan dicihe di yek aste din be, ev sûcdarkirina yê ku hatiye Îsa, Wan got jinekî wî heye, divê tu biryara xwe bistînê, ya ev kesa ew ê kurê Xwedê ye û ya ji din jî an jî ji wê pîstir e. Tu dikarê wî an wekî ehmaqekî bihesibîne û wî bêdeng bike an jî wî pir biçûk lê binêre û wî bikuje mîna ku ew jih be an jî li ber lingên wî xwe daxe ser çokan û jê re bêje Xudan û Xwedayê min, lê em bi tu ramanekî quretî û bêqîmetî dernakefin ku mamosteyekî mirovî yê mezin wî ev yek ji me re nehiştiye û ne jî niyeta wî hebû ku bide ber dest. Ev nivîsarên yekî rojekî ji rojan ku ateîst bû û gihîşt vê rastiyê ku ne ew û ne jî kesek din dikarê vê ramanê bifikirê. Ferîsî mirovên herî navdar yên Îsraîlî bûn û di xwandiya û xwe di pir kûr bûn, lê dîsa jî ew rêberên kor bûn û yên din jî dibirîn ku ve korbûnê. Lê wekî bawermendên em zanin ku Îsa Mesîh Xwedayê nivîskirî ye, prensîpa ji başa nivîsandî ev e, Gava ku hûn bi rastî bi Xwedan Îsa Mesîh bawer dikin, divê em zanibin ku ew e Xwedayê yekin.